ایرو پنجشنبه li Qamişloyê bi hezaran ji bo piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk Hesede û diyaloga navxweyiya Kurdan daketin kolanê. Ev cara yekê ye got ala Sûriyê ya nû li kêleka ala Hesedê bi hejmareke mezin hat bilinkkirin. Xwepêşandeyran bang lê dawîanîna şer kirin. Em wek vê merhela ne em wek miletê Kurd em jî dixwazin heqê me jî mewcûd bi nav heqê miletê Sûrî tevayî em jî Sûrekî neh dixwazin em jî mafekê xwe dixwazin wek mafê hemî Sûrî em jî tê jiyan bikin. Di dema got xelkên Qamişloyê li kolanê bûn jî hejmareke siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd li hev kom bibûn. Siyasetmedarê Kurd yên Laskerî Hesen Salih dibêje biketina rejîma Esed derfeteke baş ji bo Kurdan got mafê xwe yê rawal di Sûriya nû de bi dest bixin derketiye holê. Rengekî hevbaş, rengekî serbest, rengekî mafê her kesî parastî bê. Ême wek gelê Kurd em dixwazin bi yek helwestê wek ji vê lêvegera desthilatdarên nû em ji war bêjin gelê Kurd ser xaka welatê xwe ya Kurdistana Sûrî divê ev xusûsiya miletê Kurd bê parastin, miletê Kurd divê Sûriya dewletek ninavendî bê, federalî bê. Di kombûnê de hejmareke rewşenbîr û nivîskarên Kurdan jî amade bûn. Nivîskar û zimanzanê Kurd Deham Abdulfettah dibêje pêwîst e got helwesta Kurdan yek be. Em nilqonaqekin ku em şîreta bikin, em amûjgariya bikin û em rewşkariyan xwe bikin. Her kes wacibê xwe dizane, her kes çi milletê Kurd jêr bêt bê îro roja em karibin helwesteke rast û çarenûsa xwe binivîsin di vê Kurda Sûriya niha de. Kurdên Sûriyê li ser du astan di tevgereke aktîv de ne. Ji aliyekî bi hêzên koalîsyona navneteweyî ya şerê dijî Daişê û welatên Rojavayê cîhanê got fişarê li Tirkiyeyê bikin, got agirbest were ragihandin û gef li ser Kûbaniyê were rakirin. Û li aliyekî din jî hewl dide got tevgera siyasî ya Kurdî bi yek helwest bin û bi yek şan berê xwe bidin Şamê. Zana Umer, dengê Amerîka, Qamişlo.